هێمن موکریانی کەوێ کۆمارە کوردستانê navê wî yê dirist Mihemed Emîn hindek nasnavê Şêxul Îslam jî pêve dikin lê bi navê Hêmin Mukriyanî berniyas e. Mamosta Hêmin di sala 1921 li gundê Laçîn a ser bi bajarê Mehabadê ve ji dayîk bûye. Zarokatiya xwe hemû her li wî gundî derbas kiriye. Hêmin kurê Seyîd Hesen ji malbata Mele Camî çeriye. Navê dayika wî Zeynep keça Şêx Burhan ku dibine koka xwe de mal mezinekî yê Mukriyanin. Hêmin li temenê 7 saliyê de li dibîstana Saadetê a bajarê Mehabadê dest bi dibistanê dike. Her diwan salan de bavê wî dema dibîne rênivîsa wî gelek lihevhatiye xweşik e wî rê dike ber destê melayê gund. Canan jî bi xwe Qur'an fêrî Hêmin dike. Bavê wî dixwest Hêmin bibe mela, lê mamosta Hêmin qet ji karê melatiyê hes nedikir. Bavê wî bi vê çendê ranewesta 4 sal Hêmin rêkir medreseya derwêşiyê ya Şêx Burhan ku wê demê Hejar Mukriyanî jî di wê medreseyê de dixwand. Mamosta Hêmin di temenê xwe yê 15 saliyê de xwe fêrî rênivîsa Kurdî dike. Dîwanên helbestan dixwîne, êdî hêdî dibe evîndarê helbesta Kurdî. Mamosta Hêmin yekem helbesta xwe di temenê 21 saliyê de di kovara niştîman de belav dike. Xelk pêşwaziyekî baş wê demê nîşa helbestên wî dide. Roj bi roj nav û dengê wî li welat belav dibe. Komeleya Jiyaneweyî Kurd li roja 16 heyva neh sala 1942 li Mehabadê ji aliyê çendîn rewşenbîr û siyasetmedarên Kurd ve bi nehênî tê damezirandin. Hêmin û Hejar Mukriyanî jî wê demê dibin endam. Kesên di bo endam navekî nehênî li xwe dikirin. Mihemed Emîn Şêxul Îslam wê demê navê xwe dike Hêmin, da ku kes wî nas neke. Dema Komeleya Jiyaneweyî Kurd navê xwe diguhere dike Partiya Demokratîk Kurdistan, Hejar û Hêmin dibin helbestvanên Komara Kurdistanê. Nemir Qazî Mihemed wan weke helbestvanên niştîmanî destnîşan dike. Di Komara Kurdistanê de cara yekem Hêmin li mizgefta Sor li Mehabadê li hember girseya gel helbest dixwîne. Di nav bizava Komara Kurdistanê de Hêmin dibe sekreterê desteya Serokatiya Neteweyî. Piştre di Komisyona Propaganda Partiyê de dest bi kar dike. Di heman dem de mamosta Hêmin di kovarên partiyê de mîna Kovara Kurdistan, Hawarî Kurd, Hawarî Niştîman, Girûgalî Mindalan û Helale de helbest û gotarên xwe belav dike. Hêjayî gotinê ye pêşawa Qazî Mihemed şanazî bi mamosta Hêmin kiriye û dibêje helbestên Hêmin Mukriyanî gelek bi watene. Divê her endamekî komarê helbestên wî ji ber bike li ser heqîqeta naberoka wî bimeşe. Ez Kurdim, tevî rastî ked, hesret û derdan hatim. Ez qet dest ji vê çerxa bêsoz bernadim, merdim. Ez ne aşiqê çavê kejal û gerdena pirnîşanim. Ez aşiqê gir û çiya û deşt û newalanim. Ger îro ji bircan û bê cilûbergiyê req bibim, heta li ser erdê bim
کولتی ji biyaniyan re nakim. Ez ji zincîr û dar û bendan natirsim. Ger min perçe perçe bikin bikujin, ez ê hêjî bibêjim ez Kurdim, ez Kurdim, ez Kurdim. Dema temenê Hêmin dibe 25 sal, dayika wî Zeynep radibe serxwe biraziya xwe ji kurê xwe re dixwaze bê ku Hêmin keçxala xwe bibîne. Tenê kurekî Hêmin Mukriyanî heye bi navê Salihe. Mamosta Hêmin Mukriyanî piştî têkçûna Komara Kurdistanê salek wate sala 1947 berê xwe dide başûrê Kurdistanê li bajarê Silêmaniyê bi ceh dibe. Mamosta Hêmin Mukriyanî 32 sal li başûrê Kurdistanê kar û xebatekî bêhempa ji bo helbest û edebiyata Kurdî dike. Lê piştî helweşandina Şahê Îranê ya sala 1979 xerîbiya warê bav û kalên xwe dike di zivire bajarê Ormiyê. Nivîskar Hêmin Mukriyanî sala 1986 kovara bi navê Sîrwe li bajarê Ormiyê dertêxe. Tenê temenê wî têrê kir ku 4 hêjmar ji vê kovarê çap bike. Berhemên Hêmin Mukriyanî, Tarîk û Ronî, Naleyê Cudayî, Qeleyê Dimdim, Dîwana Hêmin, Paşerok, Paşerokî Mamosta Hêmin, Şazade û Geda, Hewarê Xalî, Çapkî Gul û Çapkî Nêrgiz, Baregehê Yaran, Efsaneyê Kurdan wergir û Tuhfeyê Muzefferî wergir. Lê mixabin felekê nehêla karwanê xizmeta nîştîmanî bigihîne serî. Nivîskar, hozan û dilsozê edebiyata Kurdî Hêmin Mukriyanî di jiyê 65 saliyê de wate sala 1986 diçe ber dilovaniya Xwedê. Li ser wesiyeta Mamosta Hêmin li goristana Budaka Sultan li bajarê Mehabadê tê veşartin. Xwedê bi rehma xwe şad bike.